Keçên Kurd derabin xwe bixemilînin, vaye buhar li ber derî, ji dest deynin çek û tifeng, berdin ser mil bisk û kezî, li xwekin keras û fîstan, serfiraz bin rakin serî, hildin ala serkeftinê, bigirin govend û şahî, vaye we biryara Xweda, li me xelat kin azadî, çend salin hûn dikin xebat, ta xelas kin mirovahî, ji dilên bikîn û rengê reş, li ser me qedera tarî, we parast rûmet û namûs, banga welat we anî cî, sonda me bi navê şehîd, li ser rêya we ta dawî, fereh bikin dîlana xwe, binivîsîne dîrok bi Kurdî.